Belê dem baş ji Almatayê paytexta çandê ya Qazaxistanê careke din li gel we ne vê carê mêvanê min xanimekê hêja Mayana Hesen e. Mayana xan tu bi xêr hatî. Spas dikim. Hinekî dengê xwe bilind ke. Spas dikim zew rozî me. Gelek spas. Em ê behsa rol û rewşa jinên Kurd ê li Asya Navîn bigihîştî bi taybetî li Qazaxistanê bikin ji ber ku bi rastî jî ji diyasporayê hemû diyasporayên em bêjin Sovyetê kevin de yê ku herî zêde herî baş zimanê Kurdî hatiye xwayîkirin Qazaxistan e. Ka Mayana Xan ji me re çi bêjê? Mayana Xan rola jinên Kurd bi rastî di xwayîkirina ziman de çiqas girîng e li vê derê? Ser jî roj baş bara gişkar dibêjim. Navê me Yana Hesen Nadirî ye. Ez li Qazaxistanê dijîm, Kurd im û ez îro karê min ez viya jî bêjim ez hinek bi xwe bidime we nasîn. Ez Erê min got belkî yekem min pirsê dest pê bikim paşê ji xwe min ê pirs bikim tê xwe bide naskirin. Belê rola jina Kurd bi rastî jî pir girîng e. Rola jina Kurd, rola dayîk li mal de girîng e. Ji bo ku ez bi xwe jî ez zimanê xwe çima min ji bîr nekiriye, dayika me mal de bi Kurdî axiviye me re. Yanî zimanê din me qebûl nadikir mal de. Me pirs zimaneke din jî bida, dayika min ê bersiv tenê bi Kurdî bida. Rola jina Kurd pir girîng e. Jin gerekî bi zarokê xwe re biaxive Kurdî, malbatê re bi Kurdî biaxive û wek wiha jî jina Kurd gerekî pêş de here, bixwîne. Çalak bibe ji bo ku jin ku serbixwe ye pêş de diçe. Ew ne tenê pêş de çûn û serfiraziya ji bo malbatê ye, ew serfirazî pêş de çûn ji bo gelê me xwe ye. Baş e, niha ev azadiyê jin, ev çalakbûna jin a niha heye. Wekî din jî ev rîskê asîmîlasyonê jî heye. Ez zanim di nav zarokan de êdî zimanê rûsî û qazaxî pêş dikeve. Belê rast e. Ev çalakî jî heye, pêşdaçûne jî heye lê hele nav malbata da, nav me de merge giliyê bi rastî jî biaxive, bêje giliyê rast jî bêje hele hê bandora konservatîzmê, feodalîzmê, kevneşopiya hele hê bandor ev bandor heye ser malbata. Yanî gelek jinê kurd nikarin pêş de herin. Ez xwe bi şans hîs dikim ji bo ku ez dikarim hinekî pêş de herim kar bikim, karê civakî jî bikim. Jinê sah gelek in lê Ne pir zêde ne, dîsa jî dubare dikim ev bandora ser jinê me heye. Asîmîlasyon, belê asîmîlasyon jî heye ji bo ku zarokên me dertên der diçin dibistanê rûsî, diçin dibistanê qazaxî, derve de jî bi zarê zarokê rûs qazax xwe diaxivin. Bi rastî jî yê zimanê dayik bîr bikin. Jinê me nizanim çima yanî mal dayî de naaxivin bi kurdî. Mal de bi rûsî diaxivin, zarokê wan jî bi rûsî diaxivin. Me hêca ji we re got ku rola jin gelekî girîng e. Jin gerekî bi kurdî baxive. Mal de jî dervayê malê jî gerekî baxive bi kurdî. Rast e. Îcar em werin ser kesayetê te. Min destpêkê de got çalakvaneke aktîv î, di rêveberiya Federasyona Komeleyên Kurdên Sovyetê de cih digirî. Çiqas hûn dikarin bibin bersiv bo pirsgirêkên diyasporayê bi giştî? Kî çi çalakiyên we çêdibin? Mesela beriya demekê konferansekî pir serkeft mirov dikare bêje birê ve çû. Rola jinan taybetî ez zanim tu rolekî baş lîst di vê konferansê de çawa ye? Zewrazî me ez heman vê Federasyona Kurdên Sovyeta Berê de rêvebira beşa jinan im û dikarim bêjim ku rêvebirî beşa jinan de jinê me hukukzan jî henin, jinê me doktor jî henin, jinê me ji bo ku pirsên Belê, belê karsaz ji wan yek jî ez. Û bi rastî jî em bêjim hemû pirsgirîkê jinên me hewl didin wan pirsgirîka hel bikin ji bo ku gelek pirsên hukukî hene, pirsên bêjim civakî hene ew her tişt gerekî bê. Rast e nikarim bêjim her tişt zû tê helkirinê lê gav bi gav em vî karî dikin. Mayana Xan wekê mirov dikare bêje business woman tu bixwe hem xwendinê xwe de hem di karê xwe de dikarî hinekî bide naskirin. Belê. Ez bi xwe salan va rêveberiya bijim marketing û karsaziyê de me. Îro jî ez şîrketa Rusa de kar dikim wek rêvebira beşa marketing û bîznesê. Belê û ez bi xwe jî ez çi ji destê min tê ez dixwazim keçê me jinê me kurd bînim cem xwe bidim me bi kar kirinê ji bo ku bixebitin pêş diherin yanî hevciya kesî nabin. Jiyan pir dijwar e. Xwendinê şûndatin kar jî dîtin dijwar e û çi ji destê min tê ez bi xwe jî dixwazim alîkar bibim vê yekê de jinê me. Em jî dayik î. Belê ez dayik im. Ez dayik im dayika keça xwe me. Yanî wisa çi ji destê me tê em ji bo jinê me yanî hazir in amade ne û besa konferans jî vekir. Ev konferans jî ji hêla Federasyona me hatibû avakirinê û ji Asosyasya Kurdên Kurdên Qazaxistanê berbangê hatibû damezrandinê û bi rastî jî konferansek pir serkeftî bû û têr û tijî bû û ez spasiya xwe dixwazim bêjim hemûya re ji bo beşdarbûnê. Ez bi xwe min gele merivê mezin re bûme binas ew jî tişteke ne biçûk bi seba min. Keça te riya te berdewam dike aliyê ziman de? Belê, mal de tenê bi kurdî em daxwin, keça min bi kurdî daxwe, ez wê jî bijîm keça min dibêje tu heqas stranê kurdî vêdixî ew maye em ser rîngtonê xwe zimanê kurdî tenê stranê kurdî daynin. Yanî erê bi kurdî, tenê bi kurdî. Gelek baş e. Dê Mayana Xan hem jî ji xeynî van çalakiyên ku hem karê xwe yê fermî heye, hem civakê heye, hem dayik e, ji xeynî wana jî hem jî Rojnamevanekî pir serkeftî ye. Taybetî YouTube kanalekî wê heye. Bêjeriyê di kanalê de dike. Ka em binerin çiqas temaşevanên te hene û bertekên temaşevan çawa ye li hemberê em bêjin bêjeriyê te. Na, ez dixwazim ve hinekî ser rast kim. Ev ne YouTube kanala min e. Ev Federasyona me de kanala Kurdî heye, Yekbûn TV. Û vê kanalê de ez pêşkêşvanî dikim. Navê karê min ez bernama çêdikim ji bo miletê me. Bêjim ha bernama rêkê ha bêjim rêkê me ji bartiya na navê bernama rû bi rû ye. Û herê care ez dixwazim Kurdê me bi Kurdî em bi Kurdî diaxivin giş gazî me bernameyê dawetê bernameyê dikim û em bi Kurdî jî diaxivin. Me bername çêkiriye bi Kurdê Azerbaycanê re jî kê dikaribû bi Kurdî diaxivî kê nikaribû me werger dikir. Yanî hine zimana jî ez zanim û dixwazim zimanê Kurdê me jî hinekî pêş de here bêjim em belê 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 tenê Kurdî ez bi Kurdî biaxivim belkî çend kes bernameyê me mêze kir û wan jî bi Kurdî axaftin kir. Serkeftin ji te re dixwazim. Gelek spas ji bo ku tu bimî mêvan. Spas. Belê êdî cihê şiroveyê nemaye em vedigerin stûdyoyê.